Gelê misilmanan em binêrin ji tu nanekî ew ji arê cehenimê xelas kir va qisa da. Ji tu sedeqe te xelas dike rê qiyametê. Em di meha rojê de ne. Pêxember aleyhî selatu weselam di mehê rojê de bînê bê dida. Pirî zor bû, dumî zor bû rojê de li'enno fezîletê xwe, siwabê xwe zêde hîn zêde dida Pêxember aleyhî selatu weselam. Sedeqe tiştekî pirî mezin e gelê misilman. Xwedê Teala di Quranê Meselul-lezîne yunfîqûne emwalehum fî sebîlillah. Î însanî ku sedeqan dide bînî hebek genim ew hebek cê di erdê kê derdikeve simbil sêrî digirin hebek te kire erdê serikê xwe heft simbil girtin heft simbile 100 hebî têde wallahu yudaifu limen yeşa. Xwedê hîn bereketê dikî. Yanî mesele ino sedeqe tu kaxetekê bidî bi niyetê safî te xelas dikê gelê misilman. Kaxetek çî ne tiştek e bes ew kaxeta dibe te xelas dikê gelê misilman. Û hê jî tu bi sedeqan bi tirlyonan bidî çiqas pere bidî îxlas tê tu nebe Xwedê Teala qebûl nake gelê misilman. Got her ku te sedeqe da rind bû, şeba bû, niyetê te safî bû, ne pê milet medhe te ke zêde li cem Xwedê Teala qebûl e. Bînê ku erdekî şebab, însan şebab lê binêre, çandinê xwe şebab bike, mewsimê şebab didî kî. Her ku niyetê te safî bû li cem Xwedê Teala qebûl e. Pêxember aleyhî selatu weselam dê royê di melaîke de dikevin, dibê ya Rebî ku kê da tu diçûniyekî û kê tu mehîcî kir tu tineyîkî. Yanî însan dixwaze tu bereket malê wî keve wê sedeqan derxe. Pêxember aleyhî selatu weselam di ciyekî de dibê sedeqetu burhan, sedeqe delîlê îmanê. Sedeqe eno îmana te hê. Çira li'enno nefs û mal bi hev dir re hatine strandine, binî hêvîr. Bi hev de zeliqê wê çaxê ku tu didî sebî xatirê Xwedê Teala tu nefsê xwe xelas dikî ji timehê gelê misilman. Di ciyekî dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Itteqû nara welew bi şiqqî temra, xwe dûre arê cehennemê xin welew hegere parçe xurme bidin bûy Xwedê Teala pê arê cehennemê nêzike we nebe gelê misilman. Dibê heta Pêxember aleyhî selatu weselam sira dihê goşt bela kir, pîlek ji xwe re rakir û ê din jî bela kir. Got te çi hişt ya Aîşe? Got min pîl tenê hişt ya Resûlallah. Got na, îhanî me bela kirî gî ji me re ma, ê em bixwin ne ê me. Yanî însan got çi bela ke, çi bide ew ji te re dimîne. Î tu bixwî ne ê te. Î ji te re pê te re bimîne, fayde li te bike, î tu bi xelkê dî gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Ya eyyuhellezîne amenû ê îman kirî bidin dayînê bidin sedeqan derxin rûk were dest we nakeve hûn sedeqê derxin. We çay hûn herne qiyametê yar me vegere dinyayê em sedeqakê derxin dest îsê nakeve gelê misilman. Em li vê qisetê guhdarî kin goşto nanek yek xelas kir gelê misilmanan. Rûkê yek hebû halê xwe yê pirrî feqîr bû tiştek cem tune bû. Got ez herme cem xoce bira nanekî min de ez va zarê xwe dim. Got çû cem xoce xoce nanê wî şîranî tê da û dayekê got here bi zarê xwe de. Got rêva te dinêre jinkek û û zarê xwe digirîne kurkekî çûke digirîye. Got çi re va digirî? Got wellahî birçî bûna re digirîye. Yêtîm e. Bavê xwe tune. Em derketine derva belkî kes xêran li me bike em vî zarî kerkirin bidin. Ji birçîna re digirîye. Got wellahî dilê xwe de got. Got wellahî min hîn van nana ji xelkê standî ez hem zarê xwe dim bes ar bi hindirî min ket hêsrê vî kurkî min got bira bûyê Xwedê Tealan ê xwe bin. Dayikê got ez çûm. Got ez çûme mal. Got min dî yekî hat min re got, got bavê te ticar bû bi me re dişixuliya perena xwe li cem me hîştin ez kê wa pereyê te hîro bi te dime. Wê emanetê ji êstî xwe derxime. Got pê re zengîn bû. Got du zengîn bû îja ewana kefîl kirin. Ew feqîrana ayne cem xwe, sedeqe li wan da, mal ji wan re hazir kir, her tişt dane wan gelê misilman. Got zengîn bû xêr û bereket pir kirin gelê misilmanan. Got xêr pir kirin di xewnê de dî çûn rûyê qiyametê hesab pê re dibê ye. Got dibê vê sedeqê jî rakin çekin, vê sedeqê rakin çekin. Li eno sedeqe dayî sebî xatirî milet methî kê. Got bî çekirin got ez çûme helaketê çûme arê cehenimê. Got yekî got dengek hatî got wa her nana wine. Got ew nana kirine mîzînê got ew nana ew xelas kirin. Çira? Pêxember aleyhî selatu weselam dê Ittaqun nara welew bi şiqqi temra. Xwe ji arê cehennemê xelas kin bi parçak xurme. Wî jî ew di nanan dan sebî rizabûnê Xwedê Teala ewna jê qebûl bûn. Ema ê hane ku dayî sebî xatirî milet medhî kê jê qebûl nebûn gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala îxlasê nesîbê me ke emelê me gişkî em bikin sebî rizabûnê Xwedê Teala. Emelê me gişkî em bikin sebî rizabûnê Xwedê Teala.